Li gundê Koço ne îro bîranîna duwazdemîn ya komkujiya gundê Koço ye. Bi beşdarbûna kesûkarên qurbaniya û xelkê navçeyê ev yadeweriye dihête saxkirin. Em li bayek ji kesûkarên qurbaniyayê ne xwişkê çend ji mala te bûyne qurbanî rufatê çend kesa li te vegêrayîne. Ê bi Xwedê pîşiya hemû spasiya qinatê we dikim we jî taba kêşa hûn hatîne vê derê û bi Xwedê me ev rîsk kamil hemû xweyê daka min e. Hemû xwedanê daka min in. Ji şeş xala min xalek felitiye. Ji pênc xaltîka xaltîkek felitiye. Ema ev mala xalê min e, xalê min mezin ew mal babû ji min re. Piştî daka min mir. Ema tu zanibî ew bi her sê kurê xwe ve çû. Û ez kêş te re bîjim hemû hemûyên min in koço hemû xwedanê min e. Çend rufat li Bexdayê li te vegêrayna çend hêşmana? Bi Xwedê hîç di xalid min mayne û bi Xwedê hîç zarokên wan li destê DAIŞ de hiyê geleka jî mayne û bi Xwedê ev ê dîna ev anîne hinek û daka min maye hî daka min e pîr. Ev hinek tirbijvanê vekirî hêj hûn çaverêyî hestiyên wan li Bexdayê nêzîkî şeş sala xwe hestî li Bexdayê mane. Me tiştek navê xêr me hestiyê xwe diyan. Me diviya rojekê me hatibane ne ev gor vekirî bane. Me diviya rojekê me zanîbe hestiyê wan tî deyn. Arî xwe. Gelek spas te re. Serê we sax bê. Bîneran Vekirina van gorên bi kom yanî beşeke van gora hêj dimane. Çaverêyî wê yekê ne ev gore çend sala hatiye çêkirin lê hêj rufatê di wê li Bexdayê ne. Şeş sal in rufat hatîne rakirin şandîne ji nojdariya dad li Bexdayê re. Lê bi rastî bi mixabin heta niha rufat li kesûkarên wan nehatîne vegerandin. 512 welatiyên gundê Koço li vî cihî hatine komelkujkirin ji aliyê DAIŞ ve li 19 gorên bi kom de xort, zelam, zarok hatine komelkujkirin piştî ku ji keç û jina hatine cudakirin. Lê heta niha piştî şeş sala bi tenê 170 rufat li kes û karên qurbaniya hatine vegerandin. Heta niha ên dî li nojdariya dan li Bexdayê Bêyî ku nasnameyên wan bên aşkirakirin û li kes û karên wan bihêne vegerandin, îro jî salyada 12 ya gundê Koço ye. Hêj kes û karên wan di nava vê zehmanê de, di nava vê goristanê de digerin. Bi hêvî ne ku ew hestî yan jî rufat li wan bihêne vegerandin û li ber serê ezîzên xwe rûnê.